Öyle temaşavanın heja civine giring soçi bireve diçe. Mijarên giring di rojava her du serokan de ne serokomarê Tirkiye Erdoğan û serokê Rûsyayê Putin ji mijarên enerjiyê bigire rewşa herêmî her wiha bi taybetî rewşa Rojavayê Kurdistanê Sûriye di rojevê de ye. Em derbasî Moskow dibin çavderê siyasî îkbal dure mêvanê min e silav bo tekekê îkbal Kek İkbal giringiya ve civine jibo Ankara, Moskov her vaha bir çerçeveye kadar geçtiği de tıçava dibine. İki ülke arasında navbera her du welatan da peyvendin her du welatı pişti şerê Ukrayna per bavekî balkêş pêş ve çûn diwarê Tirkiye û Rusyayê de aborî gelek derket pêş di rojeva îro de ew giring e her wiha mijara Akkuê heye ku Rusya li Tirkiye Santrala atomî çêdike û berbet dawîbûnê diçe niha di vê demê de Rusya müteahhitê Tirkiye guhert eva ji bo Tirkiye nediha çavereykirin Rusya di vê ev santrala ku dawî dibe naxwaze ew teknolojiya atomî bikeve destê Tirkiye ev babet zêde nahat rojevê lê ez dibêjim biryara sebebê serekeyê vê biryarê ev e naxwaze teknolojiya atomî bide Tirkiye divê di rojeva îro de ev jî heye derveyî vê elbet mijara Sûriyê heye di mijara Sûriyê wek dê çavarekirin ne di rêzayekê de ye di rêzayekê de pirsgirêkên aborî hene di civînê de mijarên serekê ev ne ji ber vê ev hevdîtina her du serokan girîng e ji ber ku li Tirkiye krîzeke aborî heye ji ber vê avantajên ku Rusya çê dike ji bo Tirkiye girîng e aliyê din Rusya gerek dorpêçî li ser hene welatên rojeva dorpêçî daniye ser û biriya Tirkiye dixwaze van dikare van dorpêçan rizgar be helbet ev xalin hevbeş yên aliyên hene lê aliyên siyasî jî hene di serî de jî mijara Sûriyê tên ne tenê Sûriye gelek pêş hatin navçeyê her wiha li cîhanê yekser bandorla her du welatan jî dikin wek tê zanin Rusya di siyaseta cîhanê de welatekî giring e dixwaze vê rola xwe zêdetir bike ji ber vê pêwîstiya wan bi hêzên herêmî wek Tirkiye û Îranê hene ev her du welatên navçeyê li Tirkiye dixwazin giringiya xwe li cîhanê nîşan bidin ji ber wê dixwazin pêwendiyên xwe bi welatekî wek Rusyayê re pêş bixin û hêzên xwe li navçeyê zêdetir dikin lê ez dibêjim mijarên sereke di vê civînê de aborîne ji ber ku Her divê çerçeveyê de işte bipirsim kekê îkbal girêdayî mijara aboriyê kekê îkbal girêdayî mijara aboriyê işte bipirsim niha li aliyekî Tirkiye de aloziyekî aborî de te dest nîşan kir li aliyekî din Rusya jî de aloziyekî aborî de ku dorpêçin herî mezin beramberî Rusya têne birêve birin gora bahweriya te ji alî cîhana Rojava ve Amerîka ve ev sekna Tirkiye û Rusya bû ku girêdana aborî baş bikin di nav bêhna xwe de bandorê li dorpêçên Rojava û Amerîka li ser Rusya nake û ew çi çavî li sekna Tirkiye di vê çerçeveyê de temaşe dikin. Şöyle şu ana kadar hatta naha Tirkiye oynadığı ara bulucu rola nevbenkarê ku dilîst di çavê welatên Rojava de wek Awropa Amerîkayê de ne dixwastin hember Tirkiye dorpêçiyekê nû têne hemû alî dizanin
Rusya gelek pirsgirêkên xwe bi rêya Tirkiye çareser dike bûye hêzekî navbênkar di peywendiyê navbera Rusya û Ewropa û Rojavayê de lê hember vê zext û fişar li ser Tirkiye nîne ne Brüksel ne jî Washington fişarên wiha nake diyara ew jî dixwazin bernê lê dinirin ku ev peyvendiya Rusya Tirkiye wek tê zanîn gelek madde hene ku Rusya difiroşe ji bo welatên Rojava pêwîst e ji bo çareseriya vê pêwîstî bi Tirkiye heye ku navbênkarî bike herçend Rusya dibin dörpêçiyê de bejî ev rola Tirkiye di bercevendiya Ewropayê de jî lê em dizanin Rusya dexludanê dîsa madde û berhemên din ji hene ku pêwîstiya Rojavayê pê hene niha hevsengiyekê heye ji ber vê demekê din jî ez dibêjim ji niha û pê ve jî di demekî din de jî ev rola Tirkiye ya navbênkariyê de berdewam be û welatên Rojava de glopa kesk pê bixin eva di bercendiyê wan de jî hemû cîhan cî û herî zêde jî di bercendiya Tirkiye û Rusyayê de ye. Kekê İkbal niha Tirkiye dixwaze ku operasyonekê li hemberî Sûriye Rojavayê Kurdistanê pêk bîne Moskow li dijî vê yekê derdikeve tê gotin ku di vê civînê de dikarî senaryoyeke sêyem derbikeve her dualî li ser senaryoyek nû li hevûdû bikin. Ti çawa dibîne Kekê İkbal? Yani tabii bir takım anlaşmalar Hin rekeftin dibe ku hebin lê Rusya divê hevdîtinê de ez dibêjim rê nade operasyonekî berfire ji ber ku Rusya gelek caran ev yek gotiye herçend Rusya û Amerîka di gelek mijaran da nakok bin jî li ser operasyona Tirkiye li ser heman xalêne Rusya di bi hemahengiya Amerîkayê dijî operasyona Tirkiye ji ber ez çaverê nakim operasyonekî berfireh were encamdan elbet dibe ku ji bo dilê Tirkiye xweş bike hen gavên ku Tirkiye bavêje dibe ku hinek rê bide lê operasyona berfireh nabe hûn jî wê jî got krîzekî mezin ya aborî heye operasyon pêwîstî bi pare heye ez dibêjim Erdogan jî operasyonekî pir mezin naxwaze ji ber ku hilbijartin nêzik bûne divê demê de operasyonekî mezin dibe ku bandorekî mezin bo hilbijartinê nebe li bandorekî mezin li aborî bike lê digel hemûyan di hilbijartinên pêş de Erdoğan ji Kurdan jî gelek deng werdigire divê demê de dema em Kurd operasyonên wiha bandor li Kurdan dike ji vê demê şûndatir ez dibêjim Erdoğan jî operasyonekî mezin naxwaze lê beriya salek biya dibe ku ev hebiye lê niha Rusya jî rê nade Amerîka rê nade hem jî rewşa aborî û siyasiya ku Tirkiye tê de rê nade operasyonekî berfireh. Spasiya tetkim İkbal Dure çavderê siyasî ji Moskow li gel.